Belê dembaş Sîma îro ji aliyê hemû Êzîdiyan ve çarşema sor wek roja pîroz wek cejna pîroz tê pîrozkirin. Her wiha kampa Êzîdiyan li Amedê jî li vê derê jî mirov dikare bêje merasîmek ya pîrozkirinê heye lê bi dilek şikestî cejna xwe pîroz dikin. Em kî re diaxivin dibêjin par vî çaxî me li Şingalê bi awayekî azad cejna xwe pîroz dikir lê îsal mixabin ew ji axa xwe dûr in ji Şingalê dûr in. Ji ber wê yekê hinekî xemgîn in û dilşikestî ne. Merasîmeke taybet ji bo pîrozkirina cejnê li vir nehate lidarxistin. Bes nûnerên saziyên sivîl yên Bakurê Kurdistanê dîsa jî serdana vê kampê kirin û cejna Êzîdiyan pîroz kirin. Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî li vir bû. Parlamentera Ewropayê, Parlamentoya Ewropayê yê berê Feleknaz Uca her wiha namzetê HDP'ê Êlihê ye jî wê jî hat serdana xelkê kampê yê Êzîdiya kir. Her wiha ji bo vê rojê bi taybetî ji bo zarok pê şa bibin, keyfxweş bibin hêk bi awayekî rengareng hatin boyaxkirin û her wiha li nava qadê hatin gerandin. Ji ber vê yekê mirov dikare bêje merasîmeke biçûk ji bo pîrozkirina cejnê li vir hate lidarxistin. Ji bilî vê yekê tenê zarok tevlî vê şahiyê dibin. Kesên ku temenê wan bilind in xemgîn in ji ber ku mirov dikare bêje her kesek li vê dê ji ber êrîşa DAIŞ'ê yan nasek xwe daye qurbaniyan jî bi destê DAIŞ'ê de ne ji ber vê yekê jî keyfxweşî û şînê bi hev re dijîn. Mirov dikare bêje atmosfera vir bi vî rengî ye Sîma. Gelek spas.